Li dirêjahiya du rojan danzdeh şagirtên şêwekarê pêşengeheke tabloyan di nava mewzexaneya Kobanê de li dar xistin. Şagirtên ku nû perwerdeya xwe li ser destê mamosteya şêwekarê Muhemed Şehîn piştî heft mehan bi dawî kirin, sûd di tablo amade kirin û di nava kolanên wêrankirî de pêşan dan. Li gorî şêwekaran ku piraniya tabloyên wan weteyên êşa Kurdan û taybet bûyerên şer yên li Kobanê qewimîn nîşan didin. Tê ser koçberê ye, ser êşegê me Kurdan e û me her tişt em zanin Kurda çi êşek dî û yanî heta kalê me, pîrê me, zarokê me birçî ma û yanî gî ser şer bû yanî tabloyê me pir li ser şerê me yê Kobanê û ê Kurdan giştî ye û koçberî ye, şer e. Me got em rabûna xelkê kin û di halî şer de û xirabê de û zehmetî û zorî ku me dî me me li vê erkê me re çêkin me got em lewhatê xwe va dîwarê şehetê dakin. Em rabûna xelkê kin û di halî te'b û êmek de me va lewhana çêkirin. Helbete li darxistina pêşengehê di nava mewzexaneyê de weteyeke xwe ya taybet heye. Ew jî li gorî şêwekaran ku ne tenê tabloyên xwe nîşan bidin. Lê dibe ku şer û talaniya li vir çêbûyî ji bala dinyayê neçe. Û ev kavil û wêranî gelek berdêl ji ber ve hatin dayîn ta ku em niha karibin di nav de vê pêşengehê li darxin. Û ji dinyayê re bidin xuyakirin ku jiyan li vir her berdewam e. Me xwest ino ew koçberiya Kobanê û şerê Kobanê em vegerîne ênda ehya bikin ino vi derê ewek çêbû, şerek çêbû, xûn hate rijandin, pîr û kal wêran bûn, zarê sêwî man loma me vi derê û hîro vê tarîxê jî vê tarîxê de gotin ino kê Kobanî bikeve ya herê ya nerê ye. Yanî deqa mabû saniya mabû ku Kobanê biçû neçû loma me vê tarîxê de me ew kir qerar kir û me vi derê darxist sebî ku pê ino bîr nebe ew şerê Kobanê ew tiştê Kobanê ku talan bûyî malê talan bûyî malê wêran bûyî miletê ku koçber bûyî penaber bûn vana ew va ewana giş xwe bîr nekin loma me vi derê çêkir. Tê zanîn ku di salên borî de gelek pêşengeh li Kobanê hatin lidarxistin. Lê tiştê balkêş vê carê ku ev yekemîn pêşengeh e di nava bermahiyên şer û kavilan de tê lidarxistin. Di nava wêran û kavilan de danzdeh şêwekarên Kobanê pêşengeheke tabloyan lidarxistin û armanca vê pêşengehê ku êş û şerê li vir qewimî bi bîr bixin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, bajarê Kobanê.